Bêjin wextê Salihî ez binî serî xweş avê derê xiste ber qurmê bîhê û dest avête dersoka xwe ser birînê xwe girêdan û dermanê xwe yê ter cêve birî havêt ez binî serî dermanê hêşk kêşa ber sîngê xwe qederekê ma ber qurmê bîhê heta hişê twî baş hane serî pê twî li erdî şidiyan. Kejê gote Sêlim axay, Sêlim axay dengil esakirê xwe kir got yala dewarê xwe hazir kin û kejê siyar kin û da biçin direngê de biçîne malê gazî kine mitir bî û dahol û zirna da dawata min bikin. Kejê xwe avête destê Sêlim axay got Sêlim axa gotê çi dibêjî kejê. Gotê Sêlim axa tu axayekî mezin î. Tu mirovekî maqûl î. Û tu mirovekî yanî têgihiştî û tu zanayî. Ez jin û hurmet im. Ez hîviyê û ricayekê ji te dikim xwe havête pişt van dikat. Tu bes vê li gel min nekî. Eslê wê ez layiqî yanî wî nebîm hema ez Xwedê ya çêkirîm bo te û ez adayîm bo te. Bes tu jî bi xatira min bigirî û siûda min neşkênî, min bi roj nebiye nav gundî û xelk min nebînit. Ez jinkeka maqûl im û jinkeka xweşerm im, ez gelek şerm ji xwe dikim. Tu bi roj min nebiye gundî. Hema ez her bo te me. Bes bila bibite nêzîkî mexreb, wesa ku em mexreb çîne gundî. Paşê tu min bibî ez şerm ji xwe dikim yanî tu min hosa bibiye gundî. Sêlim axay gote kejê gotê wade li min ket bit. Ez şerefa te neşkênim û ez dilê te neşkênim. Îlle bo xatira te bibite mexreb li vêrê paşê em biçin. Êh gotê ez her ya te me. Mexseda kejê pê çi ye? Mexseda kejê pê eve ye yanî belkonekê delîvekê bi keftê pêceta dest nivêjekê bi tiştekî ji dev Sêlim axayî rabit heku çi jê neyêt hema tijî pexla xwe berkit xwe nîveka gerekê dixwe bi xwe bikit. An xwe di koçeka pirê da bavêjit ez benî serî stoyê xwe bişkên xwe bikujit di mexseda hema yanî ji desta fetilê. Ya bira wextê we got keş çawa yanî tengave gav bo gavê bênawê teng bî duyî kêla ji difina tu yê çitekî boriyê sopê yanî agirê ji ximxim kê tu yê diçit. Dît roj qulipî nêzîkî çû ber berê nîvro û Salihî bê hêvî bî. Birînê dikeje sotin û agir ber bî. Tila xwe da bin goyê xwe panê bi zava ruhê ye. Hem ji ruha xwe û hem ji êciziya xwe û ji ber Salihî. Tila xwe da bin goyê xwe çeperê Sêlim axayî da û carekê qêr kire min xwe. Goyê xwe bidê me tefindî. Lê lê bevra keja divê Saliho bismamo. Ezîzê dilê don mamê min ewilî zanî hîpî xwedê kêm tu nemêrî. Saliho lo tu nemêrî. Welatêkî sermezinî milpanî mal xirab bû jin bijêrî Heku tu ji dereqê min dernediketî Saliho ma çawanekê tu şernakî mal xirab Tu xwe ji ber kaşekî xwînê cotekî qerebînê di kîçik bavê tê zidya ax ezîzo xwe veşêrî ax welatê keja gulî sor panê xezala çayê şingarê terrana nîva mala mal xirabo ol xerîbiyê destê wê zidya eda têlî ax eman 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 ax Saliho pismamo. Lê lê wextê keça gulî sor Ixtar guhê xwe bide keko Lo we gotiye Salik halê xwe da soto Biriştiye kela fêriskê Lê daviye. Ez qarê dikejê îda ravî darê piya Desavê te kalî mercanî Ser keta koçê tirê ewêna etê ser çeprê Cehfe serokê Egîda datiye Were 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 salê were Ava xwe jî hadayê çenda fire Wela ser serê Sêlma axa dike şerev. Lê lê gavanekê Salhê Naso Wê hatiye dengê kalî mercanê qerebîna wê xweş kiriye bi êrişa ewlî Cehfer tu mebrûke bî sorî Sêlma axa bi çepirê ewlî wê kuştiya Wela keja gulî so gul pê bê bi halê xwe da keniye dibê Sêlma axa rave guhê xwe bida şerî îmna avê xwedê dengê qerebîna al min xweş bûye. Selim axa gotê dê bes e lo, ava tu çi dibêjî kejê xwedê mala te ava kirî. Yê Hisênî wê sekitî eva saetekê bavê dê çêyî. Ji nîka lawê Hisênî dê bo te careka dî şer rakit û bo te dest avê te şera şera alê xist. Eva biçûk in yê keyfê dikine, wê armancanê dikine, wê tivenga tavê jî de xwedê mala te ava dike. Te şole pê şer şer. Lê lê keça gazî dikî Salho Ezîzê dilê doz mamê min û çewê çemê ewê natê Ezîzê dilê doz mama xwe çemeka pana. Wela min êl mal got Salihê bisma'am mêrekî sit mêrane Heku tu ji dereqê min dernediketî pismam û boçî te destê min qetandê ji milk û emlak û wetenê bab û birane Te keja gulî sor kirewê êxsîr û revan Hêla nav destê kûçik bi avê wê zidiyane Wala Salho bisma min ewlî zanî Tu nemêrî dodma min gorî Tu nemêrî Welatekî sermezinî milpanî jin bijêrî Mal xirabo tu şer nakî ji ber kaşkekî xwînê cotekî xerebînê tu zidya Ax tu dod mama rezîl têlî xwe vedişêrî. Salihê gazî dikît kecê gulî sora min ê temaşe ke bila çemê ewê natê. Ezîza dilê wê min ê bilinda li devî latê. Temaşe ke waşê Salihê naso waşê rêza zala bi darê wê kalî mercanê bi xwedê hatê. Panê wevro û dodmanê zêjim hatê. Wala barî kela bo vî şêrê. Hê ez zoza ana ev avo gurê yê serê sibatê. Lê lê keja divê Salho Ezîzê dilê min a wela zanê min xelet kir pismamo û min û çemê ewêna tê çemekî pana. Ev Xwedê dodmam gorî ez xwe zanim pismamê min mêrekî sed mêran e Ez ê kezma ji bextê Xwedê ji bextê pismamê xwe cabeka xêrê vê nîvroyê tu bidiye dodmama kora ka carê xortê Sêlim axa çend çûne pismamo çend jê mane Aman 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 Wela kejê gulî sora binêr min û te çûn û wext û zeman Wela ez ê çendî hê çend wextan li hêviya te mayam. Lê lê Salihê divê kecê gulî sora min ê min o çemê hewê natê dozmamê ê Ezîza dilê bismamê xwe nêvdar kezanam. Dê guhê xwe bidê vê nîvroyê dengê qerevîna Kalî Mercan guhê xwe bide nala nala kuştiya heno birîndar Panê sê qirar wextê xwedê ser canê pismamê te bikevite zê vê sibê li pira ewêna tê danî Xelk û alem malê xwe bêjin eve şerî hemzî nê pelewan Ser serê sêlma xaxayê vê zidiyaya ha vê vê êvarê wezê danê dozma me bikin fermana Wala ne te me'lîm bêt eskerê sêlma xaya Pêrişa ewlî çepirê Cehfaya Em bîstê jê kuştîn dozma me ê çilên mane. Lê lê keja divê Saliho Ezîzê dilê Min o baranê lê kewê lê kewê lê kewê Êwer dozma min gorî Erdim diman. Wala Sêlim axa kîşkekî heramay Rîkê min keja gulî so xeymaxê gamê işa Penîr tirkê heya koçeretê mîra Ax mal xirabol pismamî mi hermay Ax mal te irma Ax mal mal Salho pismam. Lê lê Salihê dibêje kece gulî sara min ê min û çemê ewê natê lo Çenda biriyê Guhê xwe da dengê kalî mercana no helqa no helqedara kela îna ser erdiyê bi navê Xwedê li vê êrişê pismamê te bîstê dijî jê îtimam kirî û eyn dodma vê Bîjê me aviyê Hesê qerar wextê Xwedê ser habismamê te şêrê zozana bikevî Ez ê şerekî vê êvarê danime ku pira ewê natê Xelk û alem malê dixwe bêjit bi abo we ve şerê Îmamê Elî Aman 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 aman. Wela Salho bismal me borîn wext û zeman Ava çendê çend salan ya pismam û hêviya temam. Lê lê kejê gavaleke Salihî ve gotiye sê denga gazî dikî Saliho. O pismamo Xwedê kê min o çemê hewêla tê. Dodma bi gorî çenda pana. Wala bi navê Xwedê li guhê dodma ma kora etê tu tirqêna alqanû wel qedara û kalî mercane Min ji pismamê xwe divê divê êrişê bo min rastiyê bêjî dodma bi gorî ka ca eskerê Sêlim axa ji wan bîsta çi jê ma nelo. Sêlim axa axa kê zor giran e wela dodma bi gorî ne ko bireve hêla elringane. Sêlim axa gotê de bes lo Tu bi Xwedê kî kejê nike tu çi dibêjî? Tu çi dibêjî ya? Ava sê saet e vê gal galê vê helalê. Lawê Hisênê ji nûka wê bêt bo te şer bikite. Ew zaro ne. Wê armanca lê dikine wê keyfê dikine. Nikta we ava lawê Hisên ye bo te yê pişt çepera ketiye ez benî serî şera dikite. Got na wala Sêlim axa ez jî zanim. Lawê Hisênî ji xwe ne dû ji nûka bo min êt sax bi te ve êt şera kite. Bela ma jî bo dilê xwe diaxivim hema wisa ji êc ziyê dixwe ez bi xwe dibêjim. Salihê gazî dikît kecê gulî sorê Ezîza dilê bismamî guhê xwe bidê min a çemê hewêna tê ê webra dodmamê lê li devîla tê. Vala Salih wevroke gurgê sibatê jor da hatê Dilê min o vê sivê min o pira ewê natê Dod mamê çeda panay Wala ni te malîm bê te bîswarê Sêlim axa ew jî min kuştê nezê hatime ser çeprê wa axa kê wê zidya axa kê giran e Aman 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 Sêlim axa rava te çime ferman Wala te ser çeprê te Salihê yê yê pismam Kejê gotê Sêlim axa Got çi dibêjî kejê Got Sêlim axa Şinîka pişta min rast bî dilê min miferih bî Bi Xwedê kime Ez û tu şinîka em ê bi xwende yariya hunde keyfê la qirdiye çeperê te devkîn. Berê Xedar Salihî Kalî Mercana destê xwe girtî û jor de ser çeperê Sêlim Axayî de hat. Kejê dest avête ebayê xwe avête ser serê Sêlim Axayî, dayê nik kejê ewe da fe'lekê lê bikit ku da Salih yanî bi gehtê Sêlim Axayî bikuştê Sêlim Axa bi xwe nehesiyay. Sêlim Axayî wekî elo elekî çengê xwe qiş kirin û rast rabî ez benî xwe dibim ebayê ve ew kir xwe ew kir xwe avête destê kejê, Salihî çavê bi kejê ket. Salihê gazî dikît kejê Ezîza dilê bismamê xwê min a çemê hewêna tê lê li ber wavê dayê. Min ê sîndeka xwarî bi Quranê Ezê Sêlim axa axakê hêvê zidyana kujê fend û fêla dilê min Salihê Naso şêrê zozana dilekî hane Ezê sîndekê bo dozma xwe dixwîm. Bi Quranê bi timam Ebayê ser serê Sêlim axa ê Êzidî reke Da bibîne dirbê Salihê Naso dirbê waxana. Gava we gotiye Salix ser çeprê Sêlmaxay dawê hatiye Sêlmaxay ji xwe raviya ji darê piyayiya Cotekê qirebîna hazir kir da evê kêleka Salihê naso Xwedê emr û ecelê Salih nebirîm na evê Xwedê dermanê kuçik ba evê çirik bîne li endiye Salihî carekê kiriya nemerdiya pistiyê Sêlma xakê wê êzidiya girto çeberî da kêşa endiye iya ev Xwedê çar xencerê ê ta evê ne kêleka Sêlma xaiya Panê wevro rê tî sor kirin ji xwînê avê ne Ser koça pira ewê na tê kejê dod ma evê berê xide gurê vê siba tê Ax eman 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 Ax eman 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 Ax û Salho Bismam. Yanî Sêlim Axa kuşt. Salih hema gehişte mayîna Sêlim Axayê mayîna ka reş bî wekî wekî yanî birqê bî. Hema gehişte mayînê hema mayîn ji ser çeperî rakir hema pê xwe avête rikêbê û keş havête pişt xwe bi destekî sivik dersoka xwe havête li pişta xwe şidand û pê xwe havête rikêba mayînê û ya Allah hema ji nav keleqê Êzidiyayê derket bêjin xulamekî Sêlim Axay birîndar bî mabî ewî yanî hewar bire gundî gotê gote Êzidiya hal hewalekî hosa qewim Sêlim Axa per şîst egîdî xwe ve hate kuştinî. Bêjin Salih wextê yanî Sêlim Axa ew kuştîn û keş birî û çoy nizani dê kî veçin. Çol bir lê bî şev di beyana spê dê re tiyê tavê da Salih berê xedayet binê bajêrekî şibetiya Duhokê derket. Mezinê bajêrî berê xedayê siyarekê têt li mahîna mahînekê siyar e ez benî serî şibetiya birqêyê tê. Gote xulamê xwe xulam gotê çi dibêjî navê yî Qor Osman e. Belê. Gotê ka carê dêrbîna min bîne. Wextê dêrbîne bo Qor Osmanî na dêrbîne dana ber çavê xwe temaşe kirê berê xedayê. Gotê kuro gelî xulama gotê çi dibêjî Qor Osman axa. Gotê eva mahîna min bi xwe hat. Ya jêle te teve hate derokê xanî, xwîndarê min ê ser piştê. Her kesek dest bavê te qerebîna xwe yê dest bavê te kalî mercana xwe rêka lê bigirin. Nehêlin ji gundî biborin. Saeta gehişte gundî çi kesê gehişte çeperê wî ewilî bikujin. Xulamê Qor Osmanî ez binî serî her kesekê dest avê te kalî mercana xwe dest avê te qerebîna xwe komîn pêşa ya Salihî û Kejê dane. Salih û Kej hatin. Wextê geştine çeperê ewilî, hindek mirovê camêr yê bi aqil tê dabîn, berê xedayê jin kekal pişt wî mirovî. Gote hevalê xwe gelî hevala gotê çi ye? Got careke rawestin keç û hereka nekin evî mirovî nekujin. Eve ye hosa nîne. Îna dibêjin Salih û Kej li wêrê sekinandin, gotê Ezîz peya bibe me şolê bi te heye. Kej û Salih her du li wêrê peya kirin, ca bira Qur Osmanî gotê ez binî. Ew mirovê tu dibêjî ew nîne yê xwîndarê me. Mahîn ew mahîn e bes xwîndar ne ew xwîndar e. Jinkeka li gel halê hewalê tu eve ye. Xwedê mala babê jinkê ava kir. Horiya cunetê tu lê sed sînda xwî yanî horiyeke cunetê derê xistî. Got ka careke herin bîn nevêrê. Wextê înane birine ney Qor Osmanî. Qor Osmanî got evê jinkê bibine aliyê malê bila biştenik jinka û evî zelamî birîndar e bibine aliyê koçkê. Hindî Salih bî bire aliyê koçkê, hindî keş bî bire nav jinka ez binî serî aliyê malê. Qor Osman ço, şinîka silav kir ço destê Salihî, gotê lawo gotê çi dibêjî? Got tu şwêrê heta vêrê. Tu ser çavên mamê xwe hatî û tu bi xêr û silamet hatî. Got ez xulamê te min gelek tevne te. Divê ca ka bo min bêje ka eve çi ye û çi li te qewimiye û tu ji kî ve tê û çi bi serê te hatiye. Belê. Got navê te bi xêr. Got navê min Qur Osman Axa. Qur Osman Axa gotê belê. Got mêr qesta mala mêra dikin. Min a qesta mala te kiriye. Rast e. Ez Salihê Nasoy me. Ez kurê Mîrê Bêçarê me. Ev jinke dodmama min e. Çîroka min a dirêj e ez neşêm bo te bêjim ji asasî. Birînên min ê têşin. Û yê kîsegirtî bîn ne dermankirî ne. Ez hatibîme mala wî bê namî Sêlim Axayê Êzidî. Gel min kire bêbextî hal û hewalê min û Sêlim Axayê ev e ne, ev e hemiyê li gel min kirîn. Û ferset ya Xwedê ye. Xwedê ferset bi destê min ve da. Sêlim Axa bi 60 egîda ve li pira ewênatê min ê kuştî. Nik te melîm bid. Ev e jî mayîna wî ya hespê min ê li min veşartî kurê tu yê ji min standî. Ez piya revî bim heta wêrê. Ev e jî mayîna wî ye. Ez û jinka xwe yê dodmama xwe yê lê siyar bîn û me ya xwe gihandiye mala te, me qesta Xwedê bi nav û dengê te yê kir. Xwedê rizqê me îne mala te. Qor Osman Axay gotê Salih gotê çi dibêjî got Salih. Careka dî tu bi vê mayînê ve, bi vê jinkê ve çend gav te havêtîne tu ji wêrê heta vêrê ser çavê min û babê min hatî. Tu kurê min î. Tu şûna xudanê mayînê yî. Ev mayîne mayîna min e, ev mayîna te îna yî. Kurê min ê ser pişta vê mayînê bi destê Sêlim Axayê hatiye kuştinê Sêlim Axayê kuştî û ev mayîna kurê min e careka dî hate pêş çavê min hate derokê xaniyê min. Bes ez pê Xwedê sûn didixwim ku yê xulqeta min û te kirî. Ez jî wesa nim her wek ku vê gavê kurê min ser pişta mayîna reş û hatiye derokê xaniyê min. Her bijî. Qor Osman Axay sê heyva Salihê Nasoy dana mala xwe û hekîmî nane ser birînê tû. Heta birînê tû derman kirin, sax kir, birînê tû bêxij bîn, çi bi Salihî nema. Îna Qor Osman Axay xwe gote Salihê, gotê Salih gotê çi dibêjî, got mama. Manê ne eyb e, tiştekî mirov nizanit an tiştekî ji mirovî neyê mirov bêjit ba bola tişte ji min nayê. Xwedê pê ser şahid e, min taqeta mîrê bêçarê nîne û min taqeta Sêlim Axayê Êzidî nîne. Allahu Ekber. Vêca lawê min, ev e jinka te û ka te çend pare divê neve bo te pare û kî erdê te divê dê te bim dan me wê dirê û tu ji wê rê heta vê rê ser çavên mamê xwe hatî. Gotê Qor Osman Axa gotê çi dibêjî? Gotê min a qesta Xwedê û qesta mala te kirî û Xwedê rizqê min ê îne ya mala te. Ez mirovekî biçûk im û ez mirovekî min dinya nedîtiye û bi Xwedê ne ez kesekê nas kim ne zanim di kî ve çim. Vêca tu mirovekî mezin î û tu şûna babê min î min ez ê hatîme mala te. Tu bo min rêkekê bibîne tu berê min bide nik maqûlekî. Îna gotê hosa gotê belê. Goway ser çavê dixwe. Qor Osman Axa rabî li gel bireka zelamê dixwe. Salih li dewarekê siwar kir, kejê li dewarekê siwar kir. Ez benî serî îna bajêrê Tilehfirê bire mala Sekîn Axa. Axayê Tilehfirê. Dana koçka Sekîn Axayî da. Sekîn Axayî gote Qor Osmanî ew ku du nas dikin. Gote Qor Osman Axa gote çi dibêjî Sekîn Axa. Got ev e çi mirov e û ev e çi jink e. Gotê Sekîn Axa, gotê çi dibêjî? Got Sekîn Axa ev e Salih e kurê mîrê bêçarê ye kurê Naso ye. Ev jinke jî dodmama wî ye. Çîroka wî ya dirêj e êkî dibêj nê Silêman Axa Axa nebî bes wan kire axa wan îna nav mirovan. Du jinik danê êk dawî êk da kurê wî. Aha êk jî ev e ye, ev e bîka wî ye. Û mal û dewletê mîrê bêçarê hemî maliyeta wî kire destê Silêman Axayî de. Silêman Axa nebî navê wî Silêman bî. Ewan kire axa, wan îna pêş, wan ez benî serî welê kir heta alemê nas kir domaye domahî wextê mîrê bêçarê emrê Xwedê kirî. Silêman Axa Hecî Teyîb lê pişt rê ketin û lê xeyanet li gel kir û ez benî serî dest havête neyariyetiya wan û dijminetiya wan welê kirin heta yanî ku alemek Yanî li pişta wan bê hemî jê vekirin bes xulamek ma di destê wan de. Ev jinke ya revay donmama wî ya wê înaya hatî hal û maceratê tû Sêlim Axayê Êzidî ev e ne. Û ev e Sêlim Axa jî ev e hemiya li gel kirî. Û ya hatiye nêkî min ev e sê heyve min jî li mala xwe birînê tû yê derman kirî heta birînê tû sax bîn. Li Japanê Sêlim Axa yanî Sekîn Axa tu bi xwe dizanî. Min qeweta mîrê bêçarê nîne û min qeweta Sêlim Axayî nîne. Yê yanî vî barî rat ket hindî me ev dinyaya moxil û bêjîn kirî tu yê bi ser ketî me rêka xwe ya li Xwedê dîtî me ya li te dîtî. Tu îlacekî li vî mirovî bikî. Sekîn Axay gotê Salih gotê çi dibêjî ez binî. Got tu şwêrê heta vêrê bi vê jinkê ve bi van xulama ve bi van mirova ve tu ser çavên min û babê min hatî. Ez Sekîn Axa me. Eve êk û eve du, eve sê, eve çar, eve pênc, eve şeş, eve heft, eve her heft kurên min in, her heft birayê te ne. Sê wehdê Xwedê ser Hesekên Axayî bikevin. Heta her heft kurên min bêne kuştinê. Heta jinkek li bajêrê Tilehfirê mînit. Kuştina min hebit. Fenabîna bajêrê min hebit. Û zewala te nebit ku kesek ne ji hikûmetê, ne ji axa, ne çi mileta kesanek destê xwe bavê te destê te an dest bavê te destê bî kamî ke jê ji kuşmala min derbêxe. Bî kuştina min û eyalê min. Salihî bi xwe minet jê kir ku ez xulamê te me min gelek ji te minet. Qor Osman Axa û zelamê xwe zivirîn çûne ve û Salih û Keş mane li mala Sekîn Axa. Bes Sekîn Axa bi çi pê êciz e? Êciz ya Sekîn Axayê pê ev e ya jinka mêr e nayê te markirin neşit lê mar kir. Êciziya wî ev e ye. Mafala ye. Musulman e. Berê xe dayê nivistin heta spêdê spêdê Sekîn Axa hişyar bit berê xe ditê. Dor man dorî bajêrê Tilehfirê xîveta bêşte xîveta cihê min. Eskerê Walî Efendî yê hikûmetê Hemî û eskerê Mîrê Bêçarê yê Silêman Axay û eskerê Sêlim Axayê Êzidî her çend rixê Tilehfirê dormandoriyê tewq kirî û ca bo Sekîn Axay firê kir. Qazit bo firê kirin, kaxez bo firê kirin. Sekîn Axa, tu mirovekî mezin î, tu mirovekî maqûl î. Nav û dengê te yê daye dinyayê, tu mirovekî têgihiştî. Te barê hikûmetê, barê mîrê bêçarê, barê êzîdxanê te nîne. Û nebe sebebê rizqê xwe û feqîr û feqeratê xwe bajêrê xwe xirab bikî. Salihî û kejê teslîmî me bike û bi xatira te mal û mezilê te ava min çûne ser rêka. Sekîn Axay cab bo firê kir, kaxez bo nivêsî, bo walî, bo kurê Sêlim Axay, bo Silêman Axay, Silêman Axa, tu şûêrê heta vêrê ser çavên me hatî. Heker te nextê xwe divêt, hindî tu bixwazî eve nextê te. Heke tu bêjî ku jinka min bîka min a revandî ya îna ya mala te, ev e were şûyîna jin bîka te, ez dê jinekê kurê te marikim şertî ku ji bîka te cantir bi ji bîka te layiqtir bit. Bo xatira mirovayî nê miletî nî. Feqet qez ya Salihî û qez ya Kejê. Wellahî we bîllahî we tillahî heta jinkekê ji bajêrê Tilehfirê bimînit, teslîmkirina Salihî û Kejê qet eyel nîne. Tu qani'î qani'î, tu qani'î nî, destê te ji te re ka çi ji te tê texsîr neke. Bêjit ya bira ez bo te dûr û dirêj nakim û bî şer. Wextê bî şer Salihî gote Sekîn Axa gotê çi dibêjî? Got Sekîn Axa ez ketime ser bextê te û ser bextê van kura û vê koçkê. Mahîna min bi dinef min. Û kalî mercana min dine destê min û qelebîna min dine kêleka min. Hewe şoreş min û Silêman Axayî nîne. Heke Silêman Axayî ez kuştim. Hema ma jinik hema her dîsa bîka wî ye. Jinka wî bidine vê bila bîka xwe bibit û biçe. Heger min Silêman Axa û Hecî Teyîb kuştin. Êdî bila deke dinya hemî biqulibte ser milê min. Kî çi dibêjit, kî çi dikit destê wan ji wan re bila texsîr neke. Sekîn Axay gotê, Salih gotê çi dibêjî got Salih. Wellahî we bîllahî we tillahî her sê navêt Xwedê ye. Qeziya ku tu derkeviye şerî tu biçî şerî bikî heta jinkekî ji mala min jî bimînit mistehîl e ku tu min nav şerî kevî tu şerî bibînî. Hindî tu sax bî tu li aliyê qurnetê min bî tu li koçka min bî. Hezar mêrên min bêne kuştin ez îwa salim her wek ku yanî pêşekê da deste pişta guhê min. Heger tu kuştî û kejê ji mala min derê xist bir. Xwedê wekîle çend malê dinyayê bindine min û bikine di xaniyê min ve her wek ku yanî agir ber biye xaniyê min xaniyê min sotî. Îna dibêjin gotinê pê hatiye gotin, Salih kire di mezelekê ve dergeh lê dayê xist goda hema dernekefte nav şerî. Û Sekîn Axay û Silêman Axay ez benî serî sîng dane ê. Sê heyva şerê wan kete di bajêrê Tilehfirê de. Bêjin 150 siwarê Sekîn Axay her êk ne eve yê dî hate kuştin û şeş kurê tu jî hatine kuştin. Kurekî wî. Ca bo Hecî Teyîbî çû Hecî Teyîb nehatiye. Ew ê maye li ber malê Silêman Axayê hatî. Ca bo Hecî Teyîbî çû got da tu pê bizanî. Şerê Wanê ketiye Tilehfirê, mala Sekîn Axayê. 150 siwarê Sekîn Axayê hatine kuştinê. Û şeş kurê Sekîn Axayê jê tatîne kuştinê. Filan egîd û filan egîd û filan egîd û filan egîd jî şêd me yê tatîne kuştinê. Ji mîrê dibê çarê. Û Sêlim Axa bi şêst egîda ve Salihiyê kuştî. Û keja asê kirî û kejê na derê xist. Û Salih jî na derkevte ji derve. Û nayête şer. Hecî Teyîb ji kerbê di xwe de bi ser banî ket, dibêjin xwe di banî de havêt û ewî xwe kuşt. Ew çû. Ca bo Silêman Axayê hat, gotê da tu pê bizanî, Êka dî qewim til mala te xirabtir iş evê. Got ew jî ew çi ye Xwedê xêr kir. Got li te miheqeq bit Hecî Teyîbî ji qerê xwe de xwe di banî de avêt xwe kuşt. Silêman Axay gotî vêca ma de ez bo çi şerî bikim. Ma şerê min bo çi ye vêca. Meden Hecî Teyîb çû hema min girtî min Salih kuşt û min keş ez kejê bo kê bizivirînim. Îna gote Êzidiya gote walî got bavo. Mal û mezelê tewet ava, hûn şûrê heta verê ser çavên me hatin, hema bi zivir neve me destê ji vî şerî berda û çûn. Wextê eskerê wan ser mala Sekîn Axayî zivirî ve, Sekîn Axa ji nûka gote kurê xwe ew ê mayî got dihlo kurê min. Vêca lê bigere çend alimê di bajêrê Tilehfirê û yê di van memleketê hemiya cem'eke ka kî dişêt bo min fitoyekê derê xit evê jinkê di Salihî mar kir. Hindî alimê miletê înan, alima kesekî qebîl nekir, çu delîl nedîtin ku kejê di Salihî mar bike. Êkî di bênê mala Noredîn î Mîran e yê li Kelhê î bi çavekî. Caba wî firê kir ew hat. Mala Noredîn hat got babo. Heger hûn pisyara şerîetî dikin, çu şerîet qebîl nakin jinka mêr bête markirin. Feqet bo xatira şerê pira ewênatê danayî li gel Êzidiya û ev cîhade li pira ewênatê kirî û ev jinke Êzidiya stand jê standî û zebt kirî û ewan jê kirî, hema delîlê min pê ve ye ez ê lê mar kim. Îna rabî mala Noredînî lê mar kir. Wextê lê mar kirî, çend midehekî şinîka kurê wî rabî çû Mûsilê. Dawatê yanî cilkê Kejê û Salihî kirîn û ez benî serî Sekîn Axayî dawata Salihî û ya Kejê li mala xwe dana heft şev û heft roja dahol û zirna danan xema kurê xwe rakir û ez benî serî dawata Salihî kir. Çend midehekî mal li Sekîn Axayî dibêjin Salih rabî çend eskerekî ji bajêrê Tilehfirê da dîv xwe ez benî serî qesta mîrê dibê çarê kire ve Silêman Axa jî kuşt wekî saykî havê tewêrê careka dî ser milk û warê Mîrê bêçarê rûnişte xwe li qesra babê xwe de hikûm gêra. Avroke bare. Weylo babo çi bareka kokayî Evroke çi bara ax deke ku Weylo çi bareka koke Pane gelî biradê guhê xwe bi navê sohbetê hayê. Mete efendî ey goyînê malî xiraba axey jaro dilo bi navê Xwedê wê kofo bike ax axey wilo wê kofo bike Bijît bavê Tewfîq. Goyînê deşta hop hop koma mo wesila kêm hay hay. Mesela kêm û goyîna dibêj hop hop ko mamo dilê min dilekî dî nayî di hêlo berê xwe de qere çêd bo xelke jî bîna xudanê reş mal û kîna tu bi xwe zanî ji xabîyê sindiyan û gulya bi qopê gundka ve heta xwelziyê sora dêt hemî milketê me goyîna ne mal xirab û hop hop ko û bi xwedê ve çi bar tê danîne. Ez ê şevroke pê ve qebîl nakêm. Ax felekê. Û bi navê Xwedê bes lê bopîne. Hop hop kê bêşta goynê xwîşka min ê wesena kê. Axê. Mesela kê Evê gotina henê binî de ez qebîl nakêm, heko te divê tilo da biçîne Hemza, êkî divênê mala Mihemedê Kûraya û em dê şerîetê xwe li Hemza kêm. Gava goyn û hobokê çûbî îna bi navê Xwedê li vava sibney derbas bî îna. Mala yê çoye ser vê derê li mal nîne, çavê wê bi goyîn û hop hop kê malî xirab ketiye û nev dilekê bi sedila bi navê Xwedê yê yê hey jaro dilo wê li goyînê we aşiq biye. Mala dibêjte wevro hop hop ko mamo hay hay Ax mamo hewce nîne û lazimî çi kitêba û çi şerîeta nîne hindî me ji bab û bapîrêt xwe gulê bî qedîm û zeman. Hindî bi rojên milketê goyna ne bi xwedê ve çi bar tê danîne. Hop hop kê deşte goynê xwîşka min ê wesena kêm hayê. Evê gotina hene ez binî da qebîl nakêm. Ez şerîetê vî melayê koran qet'eyan qebîl nakêm. Hilo em dê çîne wa mêdiyê. Em dê şerîetê xwe Welo li Amêdê kêm û. Hey jaro dilo hay hay hay. Gava hop hop kî ve gotiya û goyîn û hop hop pê ve wê ravîna hêdî hêdî şemza bi rê ketîna û li kela wa mêdiyê serketîna talihê xirab îmam jî li mal nîna di feqî li ber derê cam'ê yê yê wê rûniştîna bû. Gava goyn hop hop kê. li ber derê camieyê derketîne, silava kal her du feqiya kiriye û ho çavê her du feqiya bi goyîn hop hopkî ketiye, ne dilekî bi sedila wê li goyînê we aşiq bîne. Her du feqiyê dibêjine hop hop ku mamo hewce nîne, lazimî û îmamî û çi kitêb û çi şerîet anîne. Hindî me ji bab û bapîrê xwe gulê bîndî bi rojên milketê goyînane ya. Ax mal xirab o bi Xwedê we çi bar tê danîne ax ax. Gavanekê we gotiye Hayê we gotiye Û bi navê Xwedê goyn û hopopkê temaşe wê ku dikiriye, hopopkê dibêjite goynê xwîşka min ê wes nakim, pê Quranê kim sedcara ez we nakim, ez ê çend Încîlê dêra kim ez we nakim, ez gotina van her du fiqiyê tirkez binî de qebîl nakim. Hilo em dê çîne bendavêkî dibênê Mele Emer wê li benda em dê şerîetê xwe li benda kîm. Ax ey ho Wey derava xerîbo wezo Xam. Gava goyn hop hop ke tatina Û bi kolana bendav serketîne li ber dirokê xanî Mala Emer wê sekinîne. Êxbalê Mala Emer jî li malîne, jinka wî kiçka wî li ber derê xanî rûniştîne. Çavê wan bi goyîn û hop hopkê ketîne. Nevdilekî bi hizar dila wê li hop hopkî wa aşiq bîne. Her dikê dibêjin goyînê xwîşka min ê hewce nîne, hewce nîne. Ev Xwedê pêxember pê dizanê nav me dostiya ji xwe eyb e. Ax mal xirabê hênê milket bara jinkanî ne. Nê tu jin û hurmetî di her re ber rûy baran û li ber dehlal binya van çema û li aşê xal daxa ya. Wey lo bi loxetê xwe bi xwe bixwîne. Ha ku tu razî hay hay. Û heko tu qebîl nakî, paşî bo min e belawê qeşirî û qefta simbêla serdarê tivengê nequsîne, bo min e belawê berwarî û alifê pezê xwe hemî çer pişta xwe nekêşîne, bo min e belawê dostikî û miştaqeka mêwî jav tila xwe nehilîne, bo min e belawê silêvaneyî û legena nîskê sihara nû êvariya di ber xwe re nezivirîne, bo min e belawê sindî êlekê pêra ser şilo şivkê nîdane şirîne. Ax ey ho. Wey goyno mal xirabo. Cemyana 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 azizo cemyana O Ecîdo cemyana û Xalo cemyana îyam û cemyana cemyana Ezîzo cemyana û Xalo cemyana û. Kela Bazidê bilind e Ezîzê dilê min û sedamê gal çîman e û bi navê Xwedê li bin da û qurbanê me qaçax e lê lê xalo û mebrûkînê xalê binê Hemzê pelewan e. Axlo xalo û Hemzê pelewan e ewe xortê xortan e perê ber serê êl û eşîrê digiran e Wara lolo xalo û mêrikê diravê koçkê te perê ber serê êlan û eşîran e lo. Lê lê cemyana Xalo cemyana Ezîzo cemyana Xalo cemyana Îlatê me qaçaxan û eşqiya Îlatekî çendî çendî çend giran e. Sibeya Ezîzo ji dilê bira sibeziyê bi navê Xwedê xalê min ê. Hemzo ji xewa şîrîn wê raviya xewneka li xewna xwe dîtî li beyana sibê wê raviya ev sê denga wevro li Yûsifê gozelê. Ê bavro wan bira ê wiya ê em xulamê wiya ev sê dengarê dikite qêriya war û gaziya keko wî sibo lez bikev lezî nebû tu ê teng û bala tengê seknayê bigire bişêdîna ê xwe bi dirba mîngê da berdana bi remalê me qaçaxa nweşqiya eya Xwedê zanê min şivê dî xewneka li xewna xwe dîtiye tiştekê li ser halê bi remalê me qaçaxa nweşqiya dawê qewmiya were lo keko û da bizanim ka ca halê bi navê Xwedê çi bi halê me qaçaxa qewmiye lo. Ax lê lê cemyana cemyana xalo cemyana ezîzo dilê min cemyana Behir çik bî ji vê înatê ji van kulan û meredana Sibeya ji dilê min re sibeziya Îsivê gozelê wê raviya Teng û bala tengê sekna wê digirtê şidandiye Xwe bi dirba mîrê da berdabû Li binemalê me qaçaxan û veşqiya derketiye Pîre jinekê tebeqa xwe li ser serê xwe daniye Qesana bîstanê gundî dike Hindegiya ji bo heyalê xwe kiriye. Çavê vê pîrejinê bejn û bala wî sivê gozelê wê ketiye û pîrejina dibêje dawo wî sivo Egîdê mala bavê wî sivo dê bila vê sivê bara we biriya va. De bila waxa bihara we biriya ba Navo dengê we ji dinyayê qeliya ba Navê we ji qiyan û qaçaxa Li ser binemala çelo tune ba Kînê we li erdê ba Nan û nemekê we axan û eşqiya ji dinyayê qeliya ba Mayê nizanê şivê dî Heta beyana sibê çi bi halê me qaçaxa nûsqiya wê qewmiye Ekî dibênê emînê wîn başî ji qeza ve nedolê Lo lo wî sivo lawo min avê xwedê wê raviya Ax ware heware xalo Hewa heware xalo Xwedê wem girtîne lo dîsanekê li xerîbiyê lê. Dibêje lê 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 û lê lê. Wala dawo wî sebira malê me qaçaxan weşqiya dawê girtiye bi navê Xwedê destê 24 kurê kirma gelê Elî Xwarzal darî kelam çê wê kiriye Wazê nekirina heyfa malê dinyayê girtina lawan û egîdan û xweşmêra heyfa min a tê û ji wê heyfê Panê vê sibê kelamça Elî Xwarza giran e Mala Ezîzê dilê min sibû bi navê Xwedê milê Elî Xwarza zor vê dêşîne. Vala navê hê girtina vala wan egîda ye Exndû û bi qedrê Xwedê navê berdana vala wa çerda danîne lo. Lê lê cemyana lê cemyana babo cemyana Ezîzo cemyana xalo cemyana Kela bazidiyê bilinda li ser dakînê xalê min ê wimzê pelewana Yûsifê gozelê dibêj te pîre jinê dayikê ê wevro Xwedê Teala dizanê ê xilmetên û bi serê egîdan û xweşmêran û mêrana û hewara me hemya vê sibê Xwedê ye û kekê min dîsanekê hemzênê pelewana û ewe xortê xortana wevro ke dijminê serê wê egîdan û xweşmêrana panê wevro nav dengê xalê min ê hemzê pelewan lo xalo navê Xwedê da ew dinyayê hemyan lo. Lê lê cemyana xalo dilê min cemyana ezîzo cemyana sibeya ji dilê min re sibeziya gavanekê we gotiya Îsivê got dilê bi ser halê kekê xwe em zo dawê watiya dibêjît keko em zo da tu pê bizanî çi bi halê me qaçaxan weşqiya wê qewmiya Êkî dibênê Emînê wîn başiya ji qeza we nedolê derketiya fewceka eskerê Tirka xwe rewilandiya şivê dîlbangê mixrebê ser malê me eşqan û qaçaxa dawê girtiye destê 24 kurê kirmaldarê kelamçê wê daviya bi navê Xwedê vê sibê bevro keç bine malê meşqiya wê derketiya. Wala wezê neketme heyfa egîdan û xweşmêran û malê dinyayê heyfa min tê û ji wê heyfê kelamça Elî Xwarza giran e bi qedrê Xwedê zor binê Elî Xwarza wê diwêşîne Mala navê hê girtina vala waye lo xalo bi navê Xwedê navê berdana wan çarda danîne lo. Sebaya ji dilê bi sibeziya bi navê Xwedê gava we gotiya Hemzê pelewa xwe te ser pişta vî hestiya bi navê Xwedê rêka malê me qaçaxan weşqiya negirtiya berê xeda bû rêka we nedolî helo ma kulo evro kekete pê we mînê başiya. Sê şevan û sê roja wajotiya roja çarê li tiyê tavê li beyana sibê li derê kînê Elî Reşkê xizmê xwe derketiya kînê Elî Reşkê xizmê xwe dîtiya ev sê denga wevro li sibê gozilê digite qêriya wa ergaziya keko wî sibo lez bike bilezîne tu ê xwe bi kînê Elî Reşkê xizmê me rabigeyne. Bêje Elî reşkê xizmê me Hemzo gila silav û kilamê Xwedê wê li te kirîna Amê çolê şaqarî watîna Me rêka xwe mala xwe eşqiyan û qaçaxaneyê xistiya. Bilanekê qedira bîzê reka bi te destê me bi deynê xwe ye heta me mê biçîne vê seferê wevro û dîv egîd û xweşmêrê qaçaxa niweşqiya ez qeza we ne dolê ka careke em nayêne derê destê we mînên baş ye çê gava we mê bi xêr û silamet zivirîne malê em ê careka di deynê Elî Reşkêv zivirîne mê bidîne wî û. Xalo cemyana Azîzo cemyana Wala hewara min û Xwedê yî Vê sibê hewara min xalê binê memzê pelewana Hey ho hey ho hey ho Lê lê cemyana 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 xalo cemyana ya Dilê min çendî bi kula ezîzo çendî bi kovana Gavanekê xalê min ê Hemzo nê we gotiya Îsivê gozelê xwe bi derê kînê Elî Reşkê da berdaviya Silaveka Elî Reşkê wê kiriya Elî Reşkê ne dilekî biza dila silava wî wergirtiye Dibêje Elî Reşko Hemzo gela silav û kilamê Xwedê li te kiriya Em ê çolê wa etê li me hera mit filsekê hikmetê li ba me niya Tu ê bidiye destê me bî zêra bi deyniya Heta me bi xêr û silam hev zivirîne waliyê malê Em ê careka dî deynê te bidîne te nêr timamiya Wara cemyana xalo cemyana Wala hewara bin û Xwedê yê vê sibê xalê binê hemzê pelewane lo Xa hey ho hey ho hey ho Xa. Lê lê cemyana xalo cemyana Azîzo cemyana Elî Reşkê rabî ji darê piyana Dibêjit Yûsifê gozinê Dilê min dilekî îme detiya Pê Qur'ana reşanê erebiya. Hêj kavirekî xwe me nefirotiye, meheriya xwe nebiriye, agirê sor mala min bikeve nêv timamiye, pêş filsê vevrosikê hikmetê vê ketê di mala min de wêk carî qet niye. Ez ê nadime destê kesekê çi deyniye. Gava we gotiya wî sivê gozinê wê silbiya Ji bin kînî derket û li hêşiya kînî ziviriya Xwişka wî ji rixê dî ve hate pêşaya wî ya dibêje ke ku wî sivû Ezîzê dilê min o bila bihara we biriya va Kînê we li erdê va Nan û nemekê we ji dinyayê xeriya va Navê qaçaxê ser bine mala çelo tine ba. Sobaya ji dilê min re sibeziya Mayê nizanin Elî Reşkê ev kiryara Li gel malên me qaçaxan û weşqiya wê kiriye Wevro Emînê Înbaşî fesada wî ji qeza we nedolê derketiye Şêr ve wê vel mala wî mêvan biya Ev ser malê me qaçaxa dayê girtî Vê spêdê tê ji talvêrê xwariya Destê 24 kurê kir mal gelê Elî xwar zal darê kelam çê kirim navê Xwedê di birba mîriyê de xwe berdaviya Desta vê dî ber pişta xwe dabîne destê wî sebzêrê Hikmetê bi eyniya Got haşa vê cimaetê derpêjin ka li serê we bitînê şwê ve bizivirin Ewilî bikujin Elî Reşkê ê paşî bikujin Hevro Sêwiya. Palê xwîna Elî xwarza Keko Xwedê wa bi destê Elî Reşkê ve mabî lo. Lê lê gemyana xalo dilê min gemyana Webro wî sivê gozelê zivirî nav eşqan û nikenzê pelewana bo wî dibêjtê gotina Elî Rişkê gotineka bi timama Webro wemzo lezkirî lezandiya qonaxa sê saeta saetekê wajotiya pêşaya webro emînên başî bi navê Xwedê wê girtiya. Elî Reşkê webro ke bi navê Xwedê daxa xal dilê min qaça xal û weşqiya wê daniyayê hepsê denga wemzo emînê başî dikite qêrî ewar û gaziyê kuro kerê min devê bavê te gahiya tu ê ji kî ve destê min xilas bî li vê deşta bê xweyî bê xudan li vê çolê bi eyniyayê Debe de destê 24 kurê kirmanca Aha niweşqiya navê xwe de ji darê kelam çênê bi eyniya Panê gava ve gotiya ê Elî xwarza dibêjî xalo fermana Ezîzo fermana Ewaxa fermana. Fermana serê me qaça qan û weşqiyane hewa aram Xwedê vê sibê qalê min ê Hemzê pilewane ew e xortê xortane pirê ber serê êl û eşîrê girane bi darê zorê me xilas kê ji destê kûçik babê Romyanê Tirkane lo gava we gotiye Xalê Wemzo destê xwe serdarê êrimê şidandiya hêdî hêdî xwe bi ser çepirê Emînê wîn başî dawê berdaviya bi navê Xwedê Emînê wîn başî loma kulol gel pênc swara wê kuştiya. Eskerê Tirka Mazdaviya destê 24 kurê Kirmanc darî kelamçê berdabûn. Şêva ra gunda pê da sirkinê Elî Reşkê dawa piya Qedrê Xwedê Elî Reş kuşt û li gel sêwiya tirş û talanê Elî Reşkê xizmê xwe rakir û ev ser malê me qaça xan weşqiya dawî nadiya waxa. Tew bira tew. Ez ê xwînê çavê şirome kara xezala çayê şingarê bi navê Xwedê jinka şêxo kêvê zidiyayê sibaya ji dilê min re sibeziyayê êkî dibêne Emerê waxê mêrikê Şerneqî ji qeza Şerneqê derketiya de bi navê Xwedê bi şev û nava jotiya vê êvarê keltirê koçka wî sibê doxo mezinê çayê şingarê lo lo maqulo rûnîkewa ê xeyala dilê min mêvanov. Dilo lo wey lo lo wey lo lo wey lo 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 lo wey lo Sibaya ji dilê bira sibeziya gaval koçka wî sivê doxo mezinê çayê şingarê rûniştiya wî sivê doxo dibêje kuro lawê şernexiya tu şêrê heta vêrê serçavê min û bavê min watiya heko te mêrekê kuştiya te jineka revandiya te xizîna hikmetê wê standiya tu li koçka bavê xiloyê rûniştî li çayê şingarê kirîvo destê kirîvatiyê nav destê te bi tevro netirsa xema Xwedê xema kirîvê te ya xeyala dilê min mêvan û lo wey lov. Bila la wey la la wey la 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 la wey la Sibeya ji dilê bira sibe ziya rojekê li beyana sibê lê da eviya Wevroj rojin ka şêxokê wê êzidiya Wevro xezala çayê êşingarê kara serê salê xwe bi ser halê Emirê waxê da berda biye bi sê dinga lê dikite qêriya war û gaziya xeyala dilê min mêvan û li û. Bila, bila. Şiro bi sê denga gazî dikit wavê li Emiro û Emirê waxê mêrikê şernexiya Xwedê pê dizane ve serê çend salan a mireqo miradê dilê min e viro xortekî Hisêniya Heko tu rast misilman bî wevro ke mêrikê şernexî wevro watiye vêrê bixwînî aya Tu ê rabî vê êvarê destê min şiro kara serê salê xifşa xezala çayê şingarê digirî ma qulo wevro xwe wavê ya bo rêsê qubal wavê derbaz bê careka di ziviriye zozanê dijoriye xeyala dilê min mêvan olo weylov. Vara bi navê Xwedê li me biye direngiya gava şiro ve gotiya qewl û qirarê emrê waxê wê dabiye emrê waxê Nîveka şevê wê rabiye hêdî hêdî xwe bi alê mala eşê xokê wê zî dida berdabiya çingilê şirokara serê salê wê girtî bi darê zoriyê çayê şingarê revandiya li ava wîrkê ra bi navê Xwedê li beyana sibê xwe bi ser bû rêsê quba da berdabiya xeyala dilê min mêvan olo weylo. Taw bira taw. Ox dilo lo wey lo lo wey lo lo wey lo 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 wey lo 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 wey lo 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 wey lo lo wey lo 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 wey lo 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 wey lo Wevro gava xwe bi ser borê sê quba da berdabiya şêxo kê wê zidî wevro ji dika bi halê malê êdavê watiya Pisyar kiro der û cîrana dibêjin ka nabêjin şirokî ve çobiya wê evro kepîrekeka dibêjin kuro şêxokê wê êzidiya ma tu nizanî çi bi halê me qewmiye vî seyba bi ê bisilmana ana Mûsa edînê meşka andiya bi navê Xwedê destê niveka şevê pê ve çingilê şiro wevro xirşa xezalê kara eserê salê digitî xwînê mala wî sivê doxo wa revandiya xeyala dilê min mêvan û lo wey lov. De gavalekê ve gotiye ê şêxokê vê zidî hêdî hêdî xwe bi ser mala Pîr Elo da berdabiye û bi qedrê Xwedê wevroke xwe havê dî pişlanka Pîr Eloyê wê zidiya dibêjit Pîr Eloyê wê zidiye min qesta Xwedê vê malê wa kiriye Xwînê mala wî sivê doxo û wevro lawê şernexiya namî Saedînê meşkandiya bi navê Xwedê şirovê gitî darê kutekê bi darê zoriyê wa erevandiya ez ê bidime te elbika zêra wê ka mecîdiya tu bo min rabî bikeviye pê xwînê mala wî sivê doxo bi kujî wevro şiro careka dî vegêriya çayê şinga elê emrê dilê min o bi eyniya xeyala dilê min mêvan û lo weylov. Gava we gotiye ê Pîr Eloş halê Xwedayî raziya bi navê Xwedê 40 egîdê wê zidiya rakirên xwe birot borê sê quba da berdabiya pêşaya emrê waxê mêrikê şernixî wê girtiye dengê helqan û helqedara ser guhê emrê waxê wê xweş kiriye xeyala dilê Hê min mêvano dirabe xwînê mala wî sivê do xwe bi eynê emrê dilê min mêvano. Dilolo. Bi navê Xwedê sibeya ji dilê min re sibeziya vevro jinka wî sivê dogo û vevro hêdî hêdî wa rabiya kunikê avê xalî li milê xwe kiriye xwe bi ser kaniya wavê da berdabiya guhê xwe tê ser kaniyê êkê dibênê rihanka wê zidî êkê dibênê xatoka wê zidiya gal galeka ji xwe re kirî xatîna min ê guhê xwe bi ser dengê wan da wê girtiya bi sê denga gazî dikir gelî pîrekê wê zidiya Nabêjin çi gal gal e vê sibê wel ser kaniyê da eniya ma tiştekê diya ere el xalê ê ê wevro ma ela me da wê qewmiya xeyala dilê min mêvan ûf. Xatab sê denga gazî dike de beselo de beselo de beselo de beselo beselo xatîna min bese ji vê dinyayê beselo. Sibaya ji dilê min re sibeziye êk ji edetê mala axa ev e. Xilmeta xwe dikim Xwedê zanê xwe bi ser re nageynim çi kariye may nizani we ji vê dî çi bi halê me qewmandiye. Xwînê mala we destê nîveka şevê wê rabiye. Çingilê jinka şêx û feqîrê belingasê girtî bi darê zoriyê bi darê kutekê bi navê Xwedê revandiye. Wevro li ava hûrkê ra wevro xwe berdabû bi navê xwe li ser bû rê sêquba bi eyniya. Wevro ke Pîr Elo wê ra bî çil xortê şigarê xwe re ladiya pêşaya xwîniyê hê mala we weş beya ena sibê wê girtiya şerê wevro ke dengê şerî wê xweş biya bi qedrê xwedê we min zanîn ka carekê xwîniyê mala we girtiya emrê dilê min wanî kuştiya xeyala dilê min mêvan û. Herê bire herê. Gavalekê we gotiye ê hêdî hêdî bifro kulikê avê xalî ser kaniyê wî nabiye û qesa derê koçka wî sivê doxo kiriya pî kunikê xalî hêşê li milê wî ye bi sê denga bifro lî sivê doxo dikite qêrî hewar gaziya wî sivo de rabe ser xwe xortê ê Ê çayê şingarê ra be ser xwe de bila neke sibe ya ji dilê min ra sibe ziya vê sibê termê xeloyê kurê min hat ba kuştinê bi eyniya nîveka mala min dana banê duristiya nav û dengê me li dinyayê negeriya ba bi darê rezîliyê bi darê bênamisiya xeyala dilê min mêvan û. Gavalekê vê xatina min ê we gotiya, Îsivê doxo dibe giçê bifrote pişta mişka te mêlaka min helandiye bo min bêje ka cema çi qewmiya. Go ma tu nizanî çi qewmiye kûçik babê wê zidiya navbeyna xwe da tikbîra ser xwînê mala me kiriya bi navê Xwedê ê wevro. Şiro kara serê salê xifşe xezala çayê şingarê wa daye dûv xwînê mala me ji xwe re ewê biriya xwe bi ser bo rêsê quba da berda biya maşkîrê pîr elokê zidî welê hat heta 40 suarê ê zidiya ravkî pêşa xwînê mala me bigir lolo ma kulo ew ji beyana sibê heta vê gavê şera bi qedrê xwedê nizanim xwînê mala me kuştiye emrê dilê min û wanî girtiye xeyala dilê min mêvanov. Gavalekê we gotiye Îsivê doxom sê de gava brol befro dikte qêrya war gaziye dibêj dest Îsivê doxom e babê xilo me mezinê çayê şingalê me sibeye ji dilê min re sibeziye sê qiral wedê xwe di ser canê babê xilo bikevin bi eyniya ya nezê agirî vê koçkê bêxim bi timamiya vezê ji vê erdê rabim xwe berdime ser borê sê quba bi timamiya Cez nabêjim xwînê mala me kuştî bi te ku wezê bikujim ewilî pîr elokê wê zidiya paşî bikujim şêxo û wevro wezê şiro bîn me vî erdiya careka diya zê dewata xwînê mala xwe dan me derê vê koçkê ê bo namîsa dinya ê sê şev û sê roja dewatayê bikim derê vê koçkê bi eyne xeyala dilê min mêvan û. Dilolo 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 lolo dilolo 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 ma kilo xeyala dilê min mêvanov. Tew bira tew. Gavanekê we gotiye bi navê Xwedê Îsivê Doxo wê rabiye selefeka swara bi xwe re hilandiye li pişta wî kê re ser bo rêsê qubada xwe berda ebiya guhê xwe tê dengê kiçik çapan û dar cwal ser serê xwînê mala wî xweş biya bi sê hê denga lê dikte qêriya wan gaziya Pîr Eloyê Êzidî ho ser milê xwe ziviriya berê xedayê Hê wevro Îsivê dox û mezinê ça ê Şingalê wê hatiye destê wî wevro ji vî şerî wê sar biye xeyala dilê min mêvan û Bi qedrê Xwedê Îsivê dox û sêdika gazî dikî wevro Pîr Eloyê wê zidiya bo min bêje rastiyê ka carekê çi qewmiya Dibêjit axa ma te nezaniye xwînê mala te şivê dînî veka şevê wê rabiya namîsa dinyayê wevro namîsa dînê meşkandiye bi navê xwe de çingilê jinka şêxo wevro şiro kara serê salê xezala çayê şingarê digitî darê zorê darê kutekê revandiya ew ji beyanan sibê heta vê gavê vî borê sêquba me pêşa wî girtiye bi qedrê xwedê. Wevir em ê nizanî birîndar e emrê dilê min o wanî kuştiya xeyala dilê min mêvanov. Tew bira tew. Dilalo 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 Bi navê Xwedê gava we gotiye gele gele kerbê wî sivê doxo mezinê çayê şingalê wê vebiya desta vê dî debancê ji ber pişta xwe dirandiya zemanceka li nav çavê Pîr Elo dabî ewilî pêşa ya hemiya wê kuştiya kete pê swarê wê zidiya bi navê Xwedê çilqortê wê zidiya hevroke baz dabiya pê swarê dî ji wevroke ji wa swara wê kuştiya ev sê denga li xwînê mala xwe dikite qêriya war gaziya careka dî çingilê şiro kara serê salê wevroke xwînê mala xwe girtiya wî na Bilalê koçka xwe danandiya ev jî pêşkêş vê diya bi navê Xwedê wevroke wevro sê şevan û sê roja dewata wî dana wî aliyê malê dewata wî kiriya gazî kira melekî du feqiyê bisilmana wî nabî bi şer'etê dînê Mihemelê var kiriya xeyala dilê min mêvan lo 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 Gelekî sax be. Ax lê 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 dilayê Derava xem û xiyalê dilê min dilayê Bila xelk û alem hemî bo keyfa dilê xwe dibêjine te delal Ez hezaleka Xwedê bi tinê rojê sê cara dibêjim gelo gundo makanê sê kîna ber vî dilî tu bî delal o delal. Lê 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 Ax dil ro lo dilayê Hevrê dilê min mezê ro Sê cara dibêjim gelo gundo ma karê Ê hevrê dilê min dilal sê kîna dilê min tu bî xeyala dilê min dilalo. Tew bira tew. Lê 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 dilayê Dilalê dilê min de nayê Hevrê dilê min de nayê Bi navê Xwedê vê sibê sebreka dilê min li Bexdayê wê qîleka dilê min li Mîsilê Yek malo du malo sê malo gundo Panê tu bi xwe dizanî Heçî gundê yar dost elî te nebênê tî kav le gundî xirabeyî yewara min Xwedê ye rojê heft cara mîra te bî Emrê dilê min o ser gund heft gunda tî belavî Rabe rabe dilayê û emrê dilê min dilal bi navê Xwedê sebrê min bî kav le gundî nayê xeyala dilê min dilalo. Lê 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 dilayê. Û hevrê dilê min e vê to vê sibê çi cara tu bê yo tu peyavî min ê divêt hebî wexta li çaxa dilalê dilê min o tu ê bê nava vala li hogira hevrê dilê min o tu siyar bî. Taw taw. Wextê tu ê diçe xêmana binê beriyê Li cêran û da cêran ecî da li xweşmêrayê Li pêşa kurê camêra emrê dilê min o tu ê Kurê xelk û alemê bikujî serbarê dilê min Panê ter ji talana bo namîsa dinyayê bi sebira malê vedabînî loy loy. Lê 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 dilal Dera bi emrê dilê min dilal Sêkina dilê min Wero sebrê min bi kavle gundî nayê xeyala dilê min mêvano. Ax dilho Egido ro payze dinya li min tezî Nho payze dinya li min tezî bi navê Xwedê Hêjayê zîra li min beyî Emrê dilê min o nefila mêrga emrê dilê min o li merzî. Barî kela cinhê min ê gergerî Bavê Se'do Swarê Şilhayê Kakê Leylayê li xêmala binê beriyê Vevrovê sibê berdavî du 25 Swarê Dehlizî diho Were dera bin ho Were waxa Ji hevra dilê min re gergeriyo Salê. Xezalê xezalê Heznê cemalê Hogirê li min xweş hevalê Kavaniya li ber malê Wey de rabe emrê dilê min xezalê. Xezalê. Bê bextê bê qirarê Çimalekê wezê vê sibê Derxanikê mala bavê te re hatî bi dilbarî Min ê silava Xwedê li te kiribû Bê bextê te silava Xwedê ji me negirtibû Xezala dibêje. Kuriko dilo ma xirabo silava te silava Xwedê bê hemî wexta li çaxa li ser serê min û bavê min hevdala Xwedê bê lê tu dizanî gava min ê silava te ji te wergirba tu jî vêrê kiçik û kurikê gundê me bîn hemî şeytan û awanê min û te bîn. Da sibay li serê gerika govendê li hava dîlanê dibêj dev kiske yara vî kurkî bî wey dilo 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 ox wey dilo wey dilo xezalê ox. Kurikê dibêjit xezalê. Ê bê bextê bê qirarê bi Xwedê gava min ê silava Xwedê li te kiribî te silava Xwedê ji min re girtibû wê gavê belgê min ê ji darê weriyabû. Stêra bilê li esmanê heftê rijiyabû lal û nevekê evdalê Xwedê ji vê dinyayê qeliyabû dilo ax ax wey dilo wey dilo xezalê ax dilê lê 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 Ax dilê lê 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 vo Ax dilê lê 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 sebrê lê vo. Ax dilê lê lê sebrê sebir malê emrê dilê min ê sibeye bejn û bala ez rev dê malê sor bi gulya re gundo vê sibê dîsanekê ji wa vê tê ê te kirasekî kitanî fîstanekî milêsî ê emrê dilê min ê ji qameta ji vê bejnê tê yî. De mala bavê xwe ne şewtiyê tu ê were ji kora dangî mala pê da ê hera musankê ser can û cesetê bi evdalê xwedê da ber delê ê ax dilê lê berxê lê bê xweşê bi navê xwedê mir dîre vê salê bîra kê tê Ax dilê lê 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 ez ravê bê xweşê bi navê Xwedê tu ji xwe delalî lo. Bijît bijît. Ax dilê lê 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 sebrê mal xirabê havîna ji emrê hê dilê min û te re mal xirabê lê hey bi rona em. Deminê berê xedayê bejda zirav dê malê sor bi gulî vê vê êvarê hê xwe xemlando mal xirabê derketo û lê hêşa kone eyem gelo bo çîn û bedarê xelk û alemê dinyayê hemya wêk bûn panê ji vî talihê xirab feleka xaîn Bi navê Xwedê yê bin û bejna zira ev vî kar li gundî vevro sala ber vê salê 42 dine lo lo. Ax de lê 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 sebrê êm û lê lê berxê ê zira evê bê xweşê pî Xwedê tu xwe delalî lo. Hahêş hahêş hahêş. Ax Delalê dilê min vê sivê gelo nêrabî ço karwanî Keko Tahê berê xedê delalê gundê min ço li karwanî Te vevro tiveng bey li go derman ka te rişa rihanî Keçika derketî derê malê bi sê denga gazî dike kuro mal xirab. Lê tu zanî we zêvdarê dildarê heliya ya Ax emrê dilê min o nizanim mal xirab bo vê salê tu çawa nî lo. Kuro karwanê mala bavê vê sibê birê bo Pî xwedê delalê dilê min ên hewara gundoj vî karwanî wê birê bo. Heta serê çiya çavê merî lê bo Min ê şêrê pê ve go kuro mal xirabo dere sin te dibînîm Dejvêrê pê ve tu hewalay pêxemberê Xwedê bo lo Ax ax dere ve karwanê mala hava vê bi gelo gundonê ço karwanî lê bo. Kuro karwanyo emrê dilê min o dewarê karwanê mala bavê bi sêne dewarê tacirê mala bavê bi sêne. Kezî şa biskêt bejna ez rav şor bîm ser bila dad bêne ê Keçika sê dika gazî dikî kuro mal xirab bû Wela pî xwedê weza sotim helal darê dil dariyê wî Mal xirab bû ma tu nizanî wî sal heft salê min û te qetyan Lo karwanyo û bi qedrê xwedê weza li mal babê temiya lê me bû. Dewarê karwanê mala bavê min kuro temêstro û dewarê ticarê mala bavê min heware gundo vê salê temêstro. Te ser bar şekiro û mal xirab û min bar xurme û aşiqê jinkê xelk û alemê jinkê bimîro û mal xirab û jinkê xudan destgiro.